Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, em gişkî dixwazin arî cehenimê dure mekevin. Em gişkî dixwazin nekevine cehenimê. Fe eger ku însanî naxwaze arî cehenimê nêzik bibe, dixwazî durê keve, wê va kelamê Xwedê Teala bibîsê, wê va sîfetana tê de tune bine. Va karan neke ku heta pê nekeve cehenimê. Çi kar in, çi sîfet in, em e qalê bikine di kitabê Xwedê Teala de Xwedê çi bi me re dibêje. Rê qiyametê gelê misilmanan Xwedê Teala dibê, Yewme tuble serair. Çi te veşartî kê derkeve. Te çi kar kirî kê Xwedê Teala sehîfeyê te rabane tekê. Yewme tuble serair. Ew tiştî te veşartî, dîzikî kirî kê derkeve. Xwedê Teala emelê te rabane tekê gelê misilmanan. Xwedê Teala di Qur'anê dibêje, Yewme teşhedû aleyhim elsinetuhum ve eydîhim ve erculuhum bîmâ kânû ye'melûn. Rê qiyametê Xwedê Teala hifze me bike ke şehde bine ser te, destê te, zimanê te, nigê te, te çi kar kirî, çi îş kirî, çi nihêrî, çi bihîstî, ke gî şehde bine li ser te, defterê te li cem Xwedê Teala yazmiş kirî gelê misilmanan. Te çi kar kirî ke werga hesab bi te re bibe ye? Haşa zilm li cem Xwedê Teala tune. Haşa tiştek nikarî tu ji ber çavê Xwedê Teala veşîrî. Xwedê Teala innehu innallaha ala kulli şeyin qedîr. Xwedê Teala qadir e her tiştî li cem qolayî. Innallaha la yexfa aleyhi şeyun fil ardî wela fis sema. Tiştek li ber Xwedê Teala nikane xwe veşîrê. Haşa haşa hace gihê. Tiştek nêveşartin pêş çavê Xwedê Teala. Got em kê xwe veşîr kine, gunakî bikine Xwedê Teala me dibînê. Tu xwe di kîjan derekî Xwedê Teala te dibînê gelê misilmanan. İnnallahe la yexfa aleyhi şey. Tiştek li Xwedê Teala nêveşartin. Subhane Celle Celaluhu. Dinya jî axretê jî gelê misilmanan di tişt hene. Cennet e ya cehennem e? Şeqîyun ya seîd? Yan tî cennetlî yan tî cehennemî? Jê pêva mecal tune gelê misilmanan. Mecal jê pêva tune. Ji va her tişt el cenne ew in nar gelê misilmanan. Wextê ku ê ehlî cennetê dikevine cennetê û ehlî cehennemê dikevine cehennemê Xwedê Teala hifze me bike me neke ehlî cehennemê bike ehlî cennetê ew ê ku Xwedê Teala jê hez dike. Xwedê Teala mirinê tînê, mirinê tînê pêş ehlî cennetê û cehennemê bînê beranekî şer jê dike, ya ehle cennê va çi ye? Dibê mirin e. Dibê qediya mirin îna tune û dû me di cennetê de ne. Ehlî cehennemê va çi ye? Mirin e. Şer jê dike dibê va mirin çû qediya wan e dû me di cehennemê de îlla maşaallah heta ku Xwedê Teala dixwaze. Gelê misilmanan û esbabê duxûlil cenne û esbabê duxûlin nar, sebebê ku însan dikeve alî cehennemê çi ye? Ê Quranê de Xwedê Teala me re dibêje, Lazim em bibîsin kelamê Xwedê Teala heta ku em ji wan nebin. Lazim em bibîsin va kelamana ku kijan însana vî emelî bike ew ji ehlî cehennemê Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje. Yanî dinya ne tiştek gelê misilman. Wel esr, Xwedê Teala bi zemîn sond xwarî, bi wextê sond xwarî. Wê gî derbas bê, dinê wê derbas bê. Î rindî kirî rindiya wî jî re ma. Î xerabî kir xerabiya wî jî re ma. Loma li kesî meke, loma li nefsê xwe bike. Îna mesela me kurmancî dibê çê kir û bi xwe kir û xerab kir û bi xwe kir. Te rind bikî te ji xwe re kir, xerab bikî te ji xwe re kir gelê misilmanan. Wextê ku rê qiyametê jî dibe, însanî xerabî kirî ku wextê hesab ke pê re dibe, ke eno dibê bînê wexteke mabênê esr û nîvro ye. Wiqasa nêzik e. Bi ku tu hezar salî raketî fikirê te bê wargê. Çira li eno Xwedê Teala di Quranê dibêje, kafir dibêjin, Yewme teqûmu sâ'e yuqsimul mucrimûne mâ lebisû geyre sâ'e. Yewme teqûmu s-sâ'e yuqsimul mucrimûne mâ lebîthû geyre sâ'e. Wextê ku qiyamet re dikê hesaban be, o ke'enno em saeteke paldayî ne. Saeteke em di qebrê de ne. Em wiqasa bi zemên û wextê nehesiyan. Gelê misilmanan çi ew sifetê ku Xwedê Teala jê hez nake. Ehlî cehennemê. Be'dî ku ehlî cennetê dikevine cennetê, ehlî cehennemê dikevine cehennemê, îja ehlî cennetê bi ehlî cehennemê re dibêjin hûn çi re vê şûnê dane? Xwedê Teala di Quranê de va, va şûnana kê va mewqifa bibe ye, va tişta kê bibe ye, înana me bi Xwedê Teala nhê. Va mewqifa wê bibîne em ê bi çavê xwe jî bibînine. Qalû ma selekakum fî seqer. Hûn vî arî cehennemeyî germ germ î dişewitîne canê îsên, hestiyan dihilîne. Hûn di vî arî de çi digerine? We çi emel kir? Çi nerindî kirî? Çi karê we bû? Dibêjin çi? Qalû lem neku minel musellîn. Em ne ji ehlê nimî bûn. Me nimî hacê tune bû. Azanê ban dikir me guh nadida azanê. Î diçû nimî me qurf bî nimê dikirin. Lem nekun minel musellîn, em ne ji ehlî nimê bûn. Ê di diyan, Xwedê Teala hifze me bike, ji ehlî nimê bin, haca nimiya xwe hebin, wextê xwe boş dermedin. Pê û ne ji wana bin, pê nekevine wî arî germ î bi şewat, î bi şewat e, arekî bi şewat e, Xwedê Teala hifze me bike. Qalu lem neku minel musellîn, em ne ji ehlî nimê bûn. Sifetê di diyan ya Rabbî vana di cehenemê de çi rabûn? Welem nekun nut'imul miskîn. Welem neku nut'imul miskîn. Me feqîr bi nan nadikirin. Me têr dixwar û haca cîranî xwe tune bû. Haca feqîran têr me digot here bira Xwedê bi te dê, ma çira em bi te din? Wê hesab bi te re bibe. Tu têr bixwî û feqîran ji xwe bîr bikî. Tu têr bixwî û haca însanî feqîr tune bî. Tu têr bixwî û zikê xwe dernexî. Tu têr bixwî û sedeqa nedî. Wê Xwedê Teala li hesê te bê. Tu bê here bira Xwedê bi te bê. Wê Xwedê ji rabana te kê. Got çi emel e çi cezayê wê însanî ew î got têr bixwe û cîranî xwe ji xwe bîr bike însanî mislimanî feqîr got nan cem te ne têr bixwe tu wî ji xwe bîr bikî. Ve kunne nexûdû me'el xaîdîn va sîfeta sisiyan e. Ê yekê ne ji ehlî nimî bû. Ê didiyan haca feqîran tune bû. Bi nan nadikirin. Têr dixwar û haca kesî tune bû. Ve kunne nexûdû me'el xaîdîn ê sisiyan dibê em rûdiniştin cimaetekê Davîd ne dîn me jî Davîdî kî. Qurf nimê dikir me jî qurf nimê dikir. Qurfê axretê dikir me jî pê dikir. Pê re ya Rebî ve kunne nukezzibu bi yewmiddîn. Ehlî cehennemê bi xwe dibêjin. Me ne ji ehlî nimê bû. Me haca feqîran tune bû. Me jî qurf bi dîn dikir ve kunne nukezzibu bi yewmiddîn. Me qurf jî bi axretê jî dikir. Me digot kî wê çêyê wê dinê û hatiye. Hesab kê diye? Hesab tune, axret tune, qiyamet tune, cennet û ceheneme. Heta etana el-yeqîn, heta ku me niha bi çavê xwe dî em poşman bûne, bes ne heftakê. Gelê misilmanan em ne ji va ehlî sîfetê ku Xwedê Teala jê hez nake. Ne ji wana bin. Haca nimê xwe hebin. Urfan bi dîn nekin. Haca feqîran hebin. Qiyametê înkar mekin. Hûn ku heger ji vana bin ezabê xwe yî çetin e, hûn e seqer kevne seqer, arekî germî bi şewat e. Xwedê Teala li hifze me bike, arê cehennemê dûre mexe, me neke ji xafilan bike ew jî însanê, kelamê Xwedê Teala dibîse û pêdare. Wesallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.